Silav bînerên ezîz hûn xêr hatin bernameya min a YouTubeê. Navê min Mehmed Emîn. Ez ê vê kanalê de hewl bidim erebeyên sıfır yan jî yê nêzîkî 0 kilometre bidim nasîn. Erebeya yekem ku em ê bidin naskirin Skoda Karoq e. Skoda wekû hûn jî dizanin markayekê çekî ye ku ev 119 sale erebeyan çê dike. Cara yekem de 1895 de bisiklet çekirine jariye du kesan ve dure pişti 6 sala cara yekem araba çekirine u ev 119 sala ku Skoda arabayan çedike. Pişti veya 1991 de jariye markaya mezin a Volkswagen ve a Almanan hate kirin Skoda û ji wê çaxîheya niha gelekî pêş veçûye. Skoda bi du heb felsefeyan derdikeve pêşberî em bêjin erebe hezan yan jî otomobîl hezan. Ya yekem erebeyên xwe navên wan piranî ji zimanê Alaskayî vedistîne. Ya duyem ku ez ê dûra qal bikim felsefeyek ve yan jî duruşmeyek ve heye simple clever. Simple clever çi ye? Yani tiştên hêsan bu aqil. Ez ê wana nîşan bidim navre. Navê xwe ji zimanê Alaskayî vedistîne. Karoq jî zimanê xwe ji Alaskayî vestendiye. Karoq çi? Yani kar wek ji amblema wê jî xuya dibe tîr û kevanê. Tîr û kevanê wekû hûn jî dibînin. Yani erebeya wek tîr û kevanê bi les heşkîn tê wê wateyê zimanê Alaskayî de û Skoda hez dike mesela em bêjin Kodiaq jî a ji vêya mezintir yekem em bêjin suva Skoda Kodiaq navê herçekî zimanê yani nav gelê Alaskayî ve navê herçekî de behsa em bi şikl û şemalê wê me bikin. Peşi em bêjin panjûrayê dest pê bikin. Me got felsefeyek erebeyan jî erebeyên mezin şîrketên mezin erebeyê xwe ji bo ku bi mirês ji bo ku bi heybet xuya bibe dişibînin ajelên mesela mezin gir. Skoda bi taybetî erebeyên xwe taybetî SUV xwe dişibîne hut yani balina. Mesela hûn balak bidin panjûrayê ver dişibe bin qirika hut yani en jê stendiye. Panjûra ver jêr jî em bêjin plastîkê û navberan de jî em bêjin normal tedî hesin bikaraniyê. Farê wê em bidin farê wê em bêjin ê mij ê bi roj û ê normal ê çarîna. Erebeyên vê em bêjin ya herî ku ez jî hez dikim vê erebeyê şikl û şemalê wê taybetî bi şev ev farê wê gelekî em bêjin li gorî raqîbê xwe van farê wê gelekî wilo rengînin yani gelekî xweşikin. Ev sênga wê yan jî em bêjin pozê wê ewil vê dîzaynê erebeyê hinekî din sportîk xuya dike, xweşik xuya dike. Ser jantê wê 18 înç yan jî em bêjin standard e. Em dikarin 19 jî û 17 jî bixwazin. Yani ev jantê wê gelekî xweşikin wilo em bêjin sportîvin, gelekî şiqin. Li jêr jî vir amblema wê heye. Dikarî bê anahtar jî bixebitîne. Mesela em bêjin veya de hişyarî heye. Dema ku em bêjin yek nêzik wê biyan ji erebe nêzik wê be li vir di hundirê wê sinyal dide. Mifta wê ev e gelekî baş e û tu dikarî mesela mifta te bêrîka te de be û tu wilo erebê dikarî vekê. Erebe ve nabe. Wa erebe ve bû yekî ji ber ku xwêdan dayî destê min erebe hûna. Ku wextê tu wilo dike jî tê girtin bi vî şeklî yani tilîka te dixwîne. Van kromê wê yên helbet pêşî jî me nîşan da û yê ser wê van kroma gelekî şikl û şemalê xweşik dike. Jêra wê
ew ku plastîkê ki bê nûê de jî yani arabeyên herî biha de jî wilo plastik kartînin. Em bên dawiyayê gelek xweşikirin. Ev arebe îsal yani 2020 de hat makyajkirin. Makyaj çawa dibe arebe makyajê de tê guhertin yani ay wek makyajê em bêjin jin dikin arebe jî tên makyajkirin. Mesela berê ev nivîsa mezin Skoda li vir hatibû nivîsandin. Amlemayê li vir bû. Ja piştî ku makyaj kirin vê nivîsê mezin nivîsîn û wilo gelek xweşik çêbûn. Em bêjin stop lambeyên wê yên dawî bagacê û yê em bêjin gewdeyê virdin dikin yek her du dikên hev gelek xweşikin û eger balaq bidinê derê wê krîstalê ye ev jî ê stopin yek wextê disekir. Dema ku merev dawiyayê dinere ji ber ku Volkswagen ev arebe stendî ye yani fabrîka wê stendî ye êdî şikl û şemayê xwe jî wek ê em bêjin ê din jî em bêjin çê dike wek Volkswagen arabeyên wê di dawiyayê dinere tipîk Volkswagen xwe. Ev arebe otomatik yani ewa wê ya elektronik heye bagaca wê ev ya ne em bêjin du rahatiye çêkirin. Em niha bagaca wê bidin nasîn ku bagaca wê gorî raxîbê gelek bîdayê. Mesela ya yekem ku em bêjin me behsa simple clever duruşmaya wê kiribû. Skoda giringiyê di pir van tiştan van alavan tiştên biçûk biaqil. Mesela ev aparatik hey wilo bi vî şiklî. Mesela em bêjin firaq te ji bo ku neleqe dibeya dikarî li vir sabît bike yani. Mesela em bêjin veya taze mela neleqe dixin avera wê ha vî şiklî arebe alavên te naleqin. Ya herî xweşiktir jî ev ewa wê ye em bêjin elektrîkî yani fenera wê ye veya êvarî vê dikeve em bêjin ku em bêjin lastîkê te xerabûn bi şev yan jî bi ro ya bi ro ne lazim e bi şev dikarî veya manyetik yani polayê tu dikarî wilo bizelixîn vê mesela tu bîn ser lastîkê xwe li vir wilo bisekînîne vêxe û lastîkê xwe tu dikarî temîr bikim. Ya duyem em bêjin li vir evê wê hene ji bo ku tu poşetên xwe yan jî cilê xwe çekê xwe dalixîne li vir heye li vir em bêjin çavik hene li vir 12 volt ew heye ji bo dikarî sarincekê wextê tu her betlaneyê tehdîlê dikarî tê dixivir û tê dixivir fî fîşî. Çavik li vir heye van qarîşa hene bo ku tişta em bêjin tu wilo sabît bike. Li vir jî çavikek heye. Evê bagacê gelekî fireh li gor raxîbê xwe gelek bîdayê û 520 litreyê. Tu ji vir de dikarî van koltuğa rade ku em bêjin piştî ku tu rade tu firaqa wilo ê dirêj têxî gelek firaqa têxî 1500 litre bi vî şiklî. Berî ku em têkevin dawî min di destpêkê de behsa simple clever felsefeya wê kiribû. Yek ji wan jî ev e cê ku mazotê dixinê li vir de tiştekî wilo em bêjin aparat wilo biçûk heye ji bo veya ji bo çi ye zivistanî ku cam qeşa dike ji bo ku neyê xêzkirin plastîk nerm e wilo wê ca evê jê dike ji bo veyayê tiştekî hêsan û biaqil e. Em bêjin taybetî ku AdBlue hey û em cê mazotê heyî vê AdBlue gelek baş ji bo ku motorê zêde neîşîne bi vî şiklî. Niha jî em ê têkevin dawiya wê. Niha jî em dawiya wê ne ez nêzîkî hema metre û heştê me çongê min mesafa wê em bêjin paldankên pêşî vî şiklî gelek fireh e. Serê mesafa em bêjin serê te û tawanê
تنگ بله ویا فره گوری کو سان رو فاوی هبجی هیجی فره لد دوی هنم وانا فول لدن ای پیشی جی و ای داوی جی وک ای ام بیجن فاری وی فولن و عربه ام بیجن که قالیته وی شکوتی ناس کرن malzemeye kuhatiye bir karanin evaya giringe daviye de malzemenin heneki sert tadiye bir karanin kuguyu kaşık giri van eve benim kromen veya benaren krom van hurgulyan ulver haperlori ve haşt haben denge ve başı fırbaşı hatta lever ve simple clever megot دلور کاره یا پوشتکی یا جیم بیجن تشتکی دالقینه ورش بو دستی خو بگیره لور بیریکی وی هنه لور کلک جیه بون برکو اویا دور هاتیه وی روی وی ای پالدان کن دور هاتیه لیکرن ویا اون دا کرنه تیتنه بوی بری لور کلیما هیه کارش خور ایار بکی لگوری داویه گرک باشه گرک بیجن راقیبه و ده تننه ور جبو تلفونات کار دینه لور 12 volت جبو شارجی هیه اوه ام بیجن و اوه هنکی بلند وکم بیجن تونلکیه هنکی بلند یعنی کم بیجن ارتی رونه راحت بره هنکی و عاجز ببه وکی دن وانا ما گوت شخوی دور هاتن لیکن شخوی اورجینال جی بنوی جی این وکوی نرنگی وی گل خوشکه یک دن جبو ریه دریش کار قدها چای یعنی جبو کنفورای وی آوید تخیور دو کس کارن به شکلی گرک ریویتی کی خوش در باز کن یکی دن هیه حالا اصلا بلبد یادن وطير دفتكي جبو كنت عم بيجي نتعبي عربية بسكينين تريدا بيت فراغك خو اشياء خو جباغا جاي بستينه تبيا فك وتبستينه نحو جاي عم بيجن تهر فكي يعني خاص بتعبي بياج فكرين او جوك داريك بتشوكي داوياوي تشتكي دنكم بيجن فان چاوکینوی لورجی هنه گلک فرهن یعنی تناکار لیترک و نیوک آفتی خی نحب بالی فینوی هنه یعنی ایل بک نحبن دما جبو اولهیاوی گلک باشه یعنی انسانک زوبزو خدینه که قذبه که زوبزو پی نایشه داویاوی وی شکلی جمع درباسی پیشیاوی ببن بینرین عزیز نهاجی امی پیشیاوی یعنی کمپیتاوی بدن ناس کرن پیشیاوی هم دریه وی دست بید کن مازمه وی پیشی باشه و نرمن اف حشکه اف جی حشکه اف نرمن اوه کرومیل ورجی هایی مگوته بو هوپرلور و ام بیجن کلیتا زاروکا جبو زاروکا و جبو اوتوماتیک بیجن پنجره نوی ورجی تدکاره اوه نینکاوی بچوک ایاردکی سیمپل کلاور مگوت میدناورا بیجن تایبتیه وی اوه اجی سیمپل کلاور وی لاستیکا بچوک جی تشکی خوشه دما گوتم بیجن تشتکی خوش بو که نور نلاقه ثابت بکه ویاب کارتینه نور جی چاوکین وی گلک برانه نور جی اپالورک مزن هیه هوانا تدکاره جبو فاری وی عیارد که اوتوماتیک شکوت بکار بینه بسه اف جی اوه وی گلک خوشکن جبو قلیما و اف کرومین دوراوان وان درا وی گلک خوشکری شخوش برکو ام بیجن ویا دور هاتیه چیکرن اوتوماتیک یعنی آده الکترونیک باغا جاوه نور هاتیه چیکرن چاوک جالیه سکودا و گلک جامیره نور جیه کهیه دکاره تشتی خوی بچوک تیخه و ام بیجن ویا نخوی ایواری امبیانسه کم بیجن وال ورجی هیه دری هیه دریه پیشی ده حب
دحب رنگین جدا هنه تکاره نگوری زوقا خو هل بشیره جبر نما کتل لدیرکسیون اوید نره yani tipik A Volkswagen'e dve amblemi bugharin karı bejve arabe A Volkswagen yani Seat'e amblem ayır ver gele hoşki lever karı evi xuy ekranı ayar bke naham ekranı bekin leverji jbo müzik yawan denge ve belendik game'deki falan beyvan نابلو جام درباسی واندم ببن. بینرین عزیز نهاجی می گفت می دواما کامپیوتر و بدن ناس کردن. ما دیرکسیون و دان ناس کردن و اکرانا به شرطی یا خیالی opsiyonu mesela embejim paketa binwe a ambişinde ve analog normal vak saat değil veya da a khayali gele xoşki tutkare embejin ver ولو لگوری خوی گلک اوی به هنه شکلی به هنه تدکاره بگارینه اوی اج بو بشوه باورم یا هری بیا سپورم یا هری کجی حسکم اوی هر دوجی خویاد کن بی شکلی خوشه در حرارت اوی نشان داده لورجی مازوت اوی چه قسمایه نه به عربه ده 3000 دی 3300 دی و عربه ده آدارا 1020 هاتی کرین وان گوهی هنلور حالور نزدیک بکن خویای حالور ور زیده و کم هیه مثلا تو بیاش برکو نیو اتوماتیک یعنی خوازه کار مانوال جیویا بکاربینه او چاوایه تو بیا تینه هاور ده کلکی ازا بکم امی بیش شغلینن اینه زتورود که اوانا زیده و کیمن دینه ورد هاولو دبه ابنها بو مانوال حال ورجی من اول ور اکراناوی مانوال نویسی وقتی کت ویا پیش دبه انتکارف تیزی بکارین پاش دبه جی تو کیم دکی لورجی زیده دکی کیم دکی وی شکلی ناوه کیدن شوانا در عربی دن هنه جوانا جبو فارین وین اف جبو که جامی وید پاکش بکه بشو پاکش بکه ستار ستوب ویا جیم مفتی چه مال وره بکرن کنی گازن دکن دویجه چه مال وره جبو که مشتری خوی کevin جبر که مارکه که کevinه دی بیشن دستی وان هینی ور بویه دانی ور بری مفتبو مفتد برو دکر تی خابتان نهاجی ور او کرنه گاری بون ور جاب کرنه ور باش یعنی نگورمن اکرانا و 10 اینچ اکران گیر خشکه لکیلا کی و جی کلیم هنه و دوران جی کروم هنه دور دکاره همو ایارن عربین چی بکه این ببه گلک تایبەتمەندی وێ هەنە مەرێ بنکارنها وێ مەرێ ڤیدیۆ کردن سەرچێکێ گەلێک تشت هەنە وەگۆ سیمپل کلەڤەر لەڤەر تشتێکی بچووک هەیە ئێسان هەیە بەلێ شکی پراتیکێ ji bo ku tu qertê xwe qerta tê xeber şikî xweşik e malzemê wê pêşî gelek baş e nerm e li vir jî çavekek heye derê wê ew e bez paç e nerm e ver klimayı hene tipik embejin Volkswagen'in ama otomatik hem manuel start stop avet karbetal beke veya jî ba sensora ve parkeye ve çarin o otomatik kilit aveye o ev jî aveye embejin balife reviyan robin ver de çavek kaşık heye de opsiyonun beyazı opsiyon elbet çar teker de ver şarj dike araba yani telefon şarj dike belki veya da tine veya opsiyon etkare bu xazı beri kutup bikre leverj bu çıgarayan o leverji usabaj bu şarjı şu ve araba na çıgarayanı devlava bim ticari çıgarayan te ve naxım
DSG şanzımana ve durami vaktim bajverimi bir de nas kirin. Auto hot heye eve gelek başı em bejin dema tu dajor nav bajar da tu pel frenek au khud distekini ya nahujt pel frenek de negi khoy ser freni dikşini و او سکنی کاشا دجی سر برجیره دجی او دبه ویا دستای فریناوی دستا او جی اوتوماتیک وقتی که دريده بشمته يعني وی خطره یا تعلقه کشمتاندنی هبه ویاد که دوری و لور malzeme devam dike nerme اجی ورجی نرمه گلک باشه اوان و malzemeyi kaliteye ve nişandı de lever çavuk که هی گل خوشکه ام بیشن lever کار آویج بجم دین والور هیه مولتی مدیا و جبو مشتری خون بون نوستالژیک خرانه کندلی و نه هیلن ام کار قرطه ده خیم سی دی جی ده خیم مولتی مدیا جغینی و lever دجی کار مثلا lever تلفن خو اپل کار هیه اپل کار هی او دکی اکران تلفن ده تیور او ته تلفن خود کاره سترانان ویخه وکیدن اشخو ور مدان آسین ور چاپکین و گلک فرهن لجو اوه نینیکا و داوی کجندر داوی دبینه بخواه یعنی اوتوماتیک وقتی برو او دبه تاری دبه و بشف جرونی دبه بچوک بله خوشکه لور ما قد لد هنه فول لدن ناجي سيمبل كليفر دوام دكن اباراتي هندريوي اجبو وك كردان كي اجبو شخاريان بري وكم قد شخاريان تيد بناخن حيفا بعربي هذا يا تتكارو رو دارخي دي الشكلي فرحتر دبن يجبر بیشن بو قدح آبی شوشه وش بو کار مفتی تخی پرا قرطی جیو تخی جبر جیک فراه اویات کار گوری راحتی آخوی ولو تعیار دکین سکنی نه بیاج گره خوشکه و جی ام بیشن دی بک مقیاجی فول لته ولو به شکلی و بیشن اوه ما گفته بود لد مانا فول لدن و البته یا هری خوشی صاروفاویه هندره گلکی فول صاروفه گلکی خوش دکه فراه دکه حیا داوی دیشه وی آوایی و تودکاره سروی جوه که وی شکلی گلک باشه ویاج بو کمیش کمار نکردیم این شکلی بینرین عزیز نهاجی اما بشا داوی اما عربین تایبتیه و مایی و اما آجوتنا و بدن ناس کرن باره اف عربه گوری ام بیجن دانین فابریکه ناو باجار ده 4 لیتره و نیوا خرج دکه و لدری باجار 4 و دو خرج دکه 4 و 2 لیتره و هر دو هم ناو باجار هم دری باجار 4 و 3 خرج دکه یعنی اف دانه گلکی باشه yani jbi alive iddia ki mezene engori ku embejin veya SUV yani Jeep gelek başı az tonu 400 kiloye درجمونه 4 متر و 4 متر و 8 و فرحبونا ویجی متر و 400 ده 100 کیلومتر ایده لزاوی ده 10.9 ثانیه ده بکتینه و لگوری دانین فابریکه جی لزاوی هری بلند 188 کیلومتره البته تذكره براحتي ام بيجن وياجي درباز بك يعني 200 کیلومتر ايش درباز بك
Direksiyona gelek bejin nerme, nazike, gelek hoş. Arabek sportif, şu vana ve kompakt, yani crossover, yani SUV de bejin. Vakidin evavey daviz heye, mevya nedanaskin, kamera daviz heye, bir opsiyonu. Jibili ve işte ki bejin rakibe veya rakibe ve gelekin vak bejin C SUV jvana da bejin ki ne ve Peugeot 5000 و نه 3008 وره وک رنو کادجار امبیجن فولکسواگن تیگوان کو امبیجن خوشکا یانج برایویه وک ساعت امجی خوشکو برایوی آتکا و gelek din yani her marka edi SUV wan hani yani edi taybeti Türkiye'ye le Bakur di sale van SUV gelek dravac edene o taksiya zêdetir tên firotin jber ku jber ku embejin şewata jber ku danên ve ji taksiya kêmtir û konfora ve zêdetir arabeyeke bilind e dîmena ve yani ew hekma ve yê embejin di dajorê hatûçûyê de gelek baş suspansiyonê ve gelek başin wan jî dibînin yani rê pir xerab e û îro baş jî tê dengê ve zêde ji derve nayê belkî hûn fiyetê ve merak dikin mixabin li Tirkiyeyê ji ber dewlet bacê zêde distîne taybetî ji erebeyan niha îro 13 îlonê 2020 yani berî niha 10 hefta vê erebeyên sıfırê ve bi 325,000 bû piştî bacek din bû 366,000 elbet em bêjin destê duyem 400 jî derbas kirine mixabin yani em erebeyan didin naskirin fiyetê wan mixabin zêde ne belkî yani evê naskirinê ê ku bifikirin ê ku em bêjin destê duyem bikirin hebin ku vê videoyê bi kêrî wan ve were em bêjin kêrî wan bê em ê kêfxweş bibin yani erebe Skoda Karoq bi vî awayî erebeya yekem me danaskin dibe ku kêmasiyê me hebin li me biborin eger kêmasî hebe tiştê ku me negotibî jî hûn dikarin di şîroveyan de bibêjin navê Mehmed Emîn ji Mêrdîn bi xatirê we û bimîn xweşiyê de û hêviya erebeyekê din em bidin naskirin